Wekî nûnertiya HDP û Kurdên Welatparêz yên li Başûrê Kurdistanê jiyan dikin, em hikûmeta Herêma Kurdistanê berpirsyarên wan êrişan dibînin. û wan vedixwînin bi cîhanîna berpirsyariyên xwe. Sedemê berpirsyariya dîtina hikûmeta Herêmê ew e ku heya niha bi tu şêwayê li hemberî plana dagirkeriyê Başûrê Kurdistanê ya Tirkiye lêvû tevgera mîtê ya li Başûrê Kurdistanê helwesta îkraber nekirine. Em daxwaz ji cihên peywendîdar û hêzên ewlekarî dikin. Demek herî zû da kes, an jî kesên êriş pêkaniye werin desteserkirin û li dadgehê werin darêzarandin. Wekî nûnertiya HDP ya Başûrê Kurdistanê em jiyana hemwelatiyên xwe bi fikar û gumanin. Lewma em dixwaz dikin herkes bi berpirsariyên xwe rabin, helwestê tê xwastin raber bikin û ewlehiya jiyana hemwelatiyê me bixin bin parastinê.